Metna Şehîd Bêrîvan, Tewrê Eşayê Zewêsta, Demir û Nenî Adam Wedan û Fermandara min. Dem baş heval. Sax be. Çawa ne? Sax be. Dewreya Şehîd Avesta û Şehîd Lorîn em serî de li Rêber Apo yê ku xeta jinê ji me re ava kir wekû jinê Kurd, jinê Rojhilata Navîn yê Ereb, Ermen, Asûrî ji bona ku em karibin bi nasnameya xwe ya azad di bin sîwana azadiyê de bi hevdû re bimeşin ev derfet ji me re vekirine. Destpêkê em vê dewrê Rêber Apo, şehîdê şoreşê û gelê me yê welatparêzê ku di xeta azadiyê de dimeşe em pîroz dikin. Ji bo ku bi çanda xwe, bi zimanê xwe, bi hebûna xwe karibin xwe hê bêtir ber xwe bidin û tevayî êrîşê li ser jin, li ser civakê têk bibin, bêguman hemû keçê Kurd, keçê Ereb, keçê Ermen berê xwe didin nav refê azadiyê. Ev bersiva herî rast û întîqama herî rast ji zilamê dagirker, ji hêzê dagirker û ji hêzê cahiliyê ku Rojhilata Navîn de jiyan dikin. Îro jî jinê Kurd, jinê Ereb, jinê Ermen mil dane hevdu û li dijî vê dagirkeriyê got îdî bes e û berxwedaneke din em vê berxwedanê bêguman li tevayê gelê Rojhilata Navîn, li gelê Sûrî, hêzê demokratîk em pîroz dikin, em dejinî serkeftin. Perwerdeya ku. Perwerdeya ku. Li Akademiya Şehîd Bêrîvan bê dayîn. Li Akademiya Şehîd.